kêleka çemê Hesen Evdalê Nazê ji Heso re dibêje, Ax bajo, siwaro bajo! Dildarê wê yê ku ji ber nexweşiya kotîbûnê di şikeftekê de tenê hatiye hiştin, bi kul û keser bersivê dide Nazê. Û dawiya dawî Heso di nav pencên vê nexweşiya xedar de canê xwe yê şîrîn teslîmî mirinê dike. Ev çîrok serencama dilsojtirîn evîna Kurdan e. Çîroka Heso û Nazê. Lêgerîna me ya li pey evîn û dildariyên navdar ên Kurdistanê berdewam dike. Vê carê em li Erdîşê ne. Ev bajar mezintirîn navçeya Wanê ye. Piştî zelzeleya mezin a Wanê ji nû ve hat avakirin. Erdîş li ber behra Wanê bi darên spîndaran xemilî ye, ji dûr ve wek deştekê hêşîn e. Em ber bi Geliyê Zîlanê ve bi rê dikevin. Şahidê evîna wan Çemê Hesen Evdalê ji ber barana biharê boştir diherike. Em ji gundê Nazê derbas dibin û ber bi gundê Heso ve diçin. Li kêleka vî çemê boş gundê Heso heye. Malbata wî neviyên Qulîxan niha jî li gundê Heso niştecih in. Heso bi xwe kurê Heso ye. Heso ji qebîla Hemoyan e. Wan re dibêjin Hemoyî. Hemoyî jî ji eşîra Ademan e. Dibêjin Ademî, eşîra Ademî, Hemoyî jî qebîl e. Yanî wek milekî Ademan e. Birayê Qulîxan Axa ye. Hiso, Hisoyê Heso, Qulîxanê Heso dibêjin. Ji wê bin malê ye. Çawa ji ku tê gotin Bavê wî jê re keçikeke bi navê Nazê dixwaze û Nazê jî ji gundê kêleka Hesen Evdalê yanî gundê Hiso ji eşîra Mikaîlî ji eşîra Mikaîlî bûye ku eşîra Mikaîlî jî herî eşîreke kevn e devera Gêliyê Zîlanê. Nazê gelek wefadar bûye. Di çîroka Heso û Nazê de mirov wefaya jina Kurd dibîne. Jina Kurd çeqa mêrê xwe re wefadar e. Lê jêrdestiya jina Kurd jî mirov têya dibîne. Mirov bera xwe didê jina Kurd digel wê hindê ku wefa wefadar e lê jêrdestê kes û karê xwe ye. Birayên wê zorê lê dikin, bi destê zorê bona qelem be, bona her çi be hê mêrê wê sax e, zindî ye, ew ê didin mêr. Ca gorekî çîroka çend varyant tê jî heye. Çîrokbêj û dengbêjên me tiştekî taybetî ki nav wan de heye şaxûberga çêdikin weke roman nivîsa. Şaxûberga din e. Her kes gorekî bîr û hizra xwe, zanîna xwe hinde şaxûberg li her çîrokê zêde kirine. Evîniya Di vir de taybetî evînî heye yanî evîniya Nazê li hemberî Hiso heye. Yanî her kes dizane ku cuzam nexweşiyeke ye ku dikişe mirovan. Lê Nazê ev jî dide ber çawa ku Heso terk Hiso terk nake li cem dimîne. Ew mexdûriyet e, mînaka mexdûriyetê ye yanî di folklora kurdî de. Gel jî gelê kurd taybetî zaf ji lehengên mexdûr dike. Yanî him di vir de ev heye him jî lehengîk heye. Leheng Hisonî ne, leheng Nazê ye. Nazê dibe here dewrayê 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 dewrayê. Wele tê digere refê qaz û qulinga bi lingê xwe digere rebino ji xwe re em nikulê xwe dişêre. Kesî nedî dewrî vedî li zemana salox nedaye. Bira rabe ji mira xwe di mala xwe de bide mêre swara. Axivê were were birîndaro. Nazê digoyo loyo elo heso wezê li dîwarê Hesen Evdayo lê belê bi şiqê gelya diketim dilê min demane hey heso. Le dilê me kopriya serê hevduryan newalane. Wîra mal mêlana me nextê me dan bê wijdanê birayê me xelatê me hildane. Ez hatime çikanê hale hewalê birîndarê min şewane. Lema derdê ku xaliq daye te da. Tu şakir be şikayet çîne be li cem Rebbê Rehman e jaro Axe jaro Heso Way lê te kotiya bira pîso bê keso Way nazê Te çevelekê ben ziravê gerden xazê Singê te spî ji berfa çayê xaylazê Bê teqdîrê Xweda bû min te nekir mirazê dilê min kotibûna min vî halî naşewite dilê min wê dişewite heso ku saxe nemiriye bira xortekî xelqê destê xwe bide bin bergê nazê wî wî dî wî te re razê Nexweşiya Heso kujer e û ji bo siheta maliyên wî jî xeternak e. Jinbira wî ji nexweşiya Heso ditirse û bi awayekî mêrê xwe qane dike da ku Heso ji nav gund bê derxistin û di şikeftekê de bê tecrîdkirin. Niha jê re dibêjin şikefta Heso û Nazê. Li ser rêya gundê Hesen Evdalê ji dûr ve xuya dike. Maliyên wî Heso di bin nav şikeftê dihêlin ango wî bi mirinê re bi tena serê xwe dihêlin. Trajediya Heso û Nazê li vê derê dest pê dike. Çîroka Heso û Nazê yek ji çîrokên here diltezîne Kurdistanê ye. Gava mirov vê çîrokê guhdarî dike û dibihê rastî jî dilê mirov diêşe. Pêşta nexweşiyê kotîbûnê hebû. Nexweşiya kotîbûnê hebû kê kotî ba ev ê nexweş radikirin dibin û davêtin cihekî dûr. Davêtin kolikekî dûrî avaya û dan bi dan jê re xwarinayî dibirin davêtin ce da. Yanî Ew dima jî de heta çend meha yan bi xwe dimir yan jî gele cara jî çîroka de heye ki qenc jî bûne mene. Ca Heso û Nazê mêr û jin in. Heso nexweş dikeve. Dikin nakin Heso qenc nabe, nikarin Heso qenc kin bi imkanatê hînga. Heso dibin davêjin kûleyekî Çemê Hesen Evdalê de. Dibin davêjin kûleyekî Heso hê sax e. Nemiriye tînin jina wî didine mêr, Nazê didine mêr. Dîrok rast e dibêjin dîroka Heso Nazê qasî sedsal e. Li li ber çemê Hesen Evdalê qewmî ye û nêzîkahî dûrahiya wê Wanê nehwêt kîlometre e. Li wir qewmî ye. Lê dîrok dibêjin li ser evîndariya Heso Nazê rast e Evîndariya Heso Nazê ye lê wê pêtir jî lîstik lîstika jinê ye. Çunkî karaktera yekê dibêjin Menco bi hesûdiya xwe, bi nevîniya xwe û yanî lêborînê dixwazim li çend hevalên jin dibêjin şeytaniya xwe Çiqas hîla derbas dike li ser serê Qulîxan, serê Heso. Menco jinbira Heso ye, jina Qulîxan e di dîrokê de. Ferqa wan ev e, Menco dewlemendiya xwe, xanimaxatiya xwe li ser serê Qulîxan dike û pişte Heso Nazê dizewicin li ser serê Nazê dike. Melayê gund, mela jî, rola mela jî pir zêde ye li vir de. Li ewka rola dînê li vir da jî dileyzin. Ama çawa dileyzin qismê hîle da dileyzin. Tişta Nazê bawer neke ji mirina Heso bawer nake û ketiye dilê wî. Lê dizivirin dibêjin wala nav destê me da mir çû. Lê ema nemir. Bir avêtine ber lêva çemê Hesen Evdalê û li wir xwarina û ava û dane ber serî dizivire tê. Ew evî dike jî Qulîxan e. Qulîxan çi dike? Bi zulma Menco dike. Li nazê digo hezar min cara bezî min yarê gelê zîla cemê hezena dalê digede dilê melûna teyrê etege Lewîra way xazgirî mala bavê min da rûniştine bê miştiriye lê min geleke Lewîra ez îro mala xwe binê serê xwe dayne ser çoka min re bine ew qa naziye dilê xwe min neke Ez ê duakî bixwîne Rebê alemê başayê birgeremê Her cî êş û alema canê te ye Rebê alemê temamê canê min ke Beje roja ya Xwedê û Rebê alemê min xizmetê xordê xelkê neke em swar û Lê bajo êw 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 ê Eswaro Naziya bi ser holka Heso de sekinî. Heso nexweş e, xays e. Ha Heso ji bayê felekê tine, xêr û şerê Heso di bin Heso de ye, kurm ketine birînê Heso ji bîna teyr teyr e. Li ser Heso nikare bisekine. Naziyê got vî halî a xatirê xwe pê bixwazim ev rihê ku heye ew ê jê here ez ê bime sebebê qetla wî. Heso di wextê xwe de zilamekî kêflî bû, henekçî bû ez ê stranekî di doş Heso rê bêjim heta şî were serî bi awekî xatirê xwe jê bixwazim. Nazê li ber serê Heso disekine stranekî ji Heso re dibêje. Nazê dibe here dewrayê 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 Nazê dibe hezo birîndara sibeye Ez ê bi diyarê geliyê zîla bi çemê Hesen Evdalê diketê dilê mêrîna teyrê li etekê. Birîndara jê firya refê qaz û qulinga teyreka ya pir belekê. Nexweşo birîndar e tu rabe gunê xwe bi halê xwe rîne tu rabe rûne destê xwe veke dua kir ji Rebê xwe bixwaze. Dua nexweşo birîndaran li cem Rebê alemê yek bi yekê. Tu rabe me dua kir ji Rebê xwe bixwazin. Xwedê Xwedakî mezin e belkî şa canê te li canê min peyde ke. Bila piştî hesokê min qedera min serê tu xortê xelqê neke ez ê ji kesî ne neme bermaliya mala teze siwara. Axivê were were birîndaro. Dengbêjên Serhedê ji berê ve bi gelek newayên cuda kilama Heso û Nazê gotine. Di hemû waryantan de jî hevdîtina Heso û Nazê sehneya herî trajîk e. Li gor hinekan Nazê nizane ku Heso sax e û di wê şikeftê de ye. Xêla daweta Nazê gundê Hesen Evdalê derbas dike û tê ber şikeftê. Heso cara dawî li wê derê yara xwe ya dilsoz dibîne. Nivîskarê ji Geliyê Zîlan Sedat Ulugana qala nakokiyên malbata Heso dike. Li gor Ulugana, malbata Heso qebûl nake ku wan di şikeftê de ew tenê hiştine. Di nav eşîran de pêşwazî heye yanî Qulîxanê Heso di eşîra di qebîla Hemwan de mirovekî mezin e yanî axa ye, sereke ye. Birayê xwe avîte derve. Evî jî bi wek rûreşî dihat gotin yanî ev jî aliyekî vê çîrokê ye. Di nav kurdan de, di sosyolojiya kurdan de, di rastiya kurdan de ev jî weke Qulîxanê Heso em bêjin çiqas jî jêhatî bû lê birê xwe avît derve. Lê tu malbatê dihir malbat jî mafdar e ji ber ku nexweşekî cuzamê bû ku bihata îzolekirin. Teqrîben 5 sal yan jî em bêjin ku em bêjin 1920 ev bûyera 10 sal şûnda 1930 de di wî gundî komkujiya Geliyê Zîlan pêk tê. Bin mala wana nîvê zavê jî di binya gund de, di binya Hesen Evdalê de deverek heye dibêjin Ada Xeybê, di wir hemû tên kuştin. Dibên dema ku Nazê û Heso hev di maç dikin, gorekî gelek evîndaran, evîndarên ku evînan gihiştiye pileya asimanî, her di kura ruh didin. Wekî gelek çîroka de heye meselen Mem û Zîn çawa her du pêkve dimirin yan Leyl û Mecnûn yan Xec û Siyamend gava Siyamend dikeve Xec xwe ser de davêje ew jî dimire. Vê derê de mirov rêça wê evînê dibîne di çîroka Heso û Nazê de. Qayîlkirina dilê Nazê bi pê gotinê mela dike. Mela tê, dînê tavêje, kitêbê didane ber xwe, dibêje ew kitêba min xwendî, gere tu bawer bikî ez alimekî mezin im, ez rêka Xwedê de me, ez û heme, ez û heme, gere tu bawer bikî mêrê te mir, min destê xwe şişt û veşart dibêje. Nazê jî êdî dimîne, bêçare dimîne û qebûl dike. Wê şeva dawetê, şeva xinayê destê Nazê didin, Dilê wê nagire dibêje Nazê dibêje wela ez te re tiştek bêjim dilê te ji min nemîne lê belê belkî ez derengî mabim ema mêrê te Hesoy sax e nemiriye evana te dixapînin birayê wê Qulêxan biriye Heso avêtiye filan ciyê de. Nazê dike qêrî hawar digirî dibêje çawan çêdibe û gazi xwezgîniya dike Huseyîn Birahîm tê Felemez tê Mela tê hemû tên diya wê tê Nazê dibêje gere Ez biçim bibînim, ez ê biçim xatireyê xwe jê bixwazim, ez markiriya wê me bila ji min berde, paşê min mar bike. Jina markirî nayê markirin. Dîsa esaleta xwe nîşa dide. Qebûl dikin, dibine wir, Heso tenê kilamekê ser dibêje, ew kilamekê ser Heso dibêje. Nazê digo elo elo Heso wezê li dîwarê Hesen Evdalê yê belê li çiqê gelya diketin dilê mêlûna terê wê bi weteke wî. Lewî ro li te temirî rengê wesmer co te çavê reş beleke wê. Tu bidî xatirê Xwedê tu zimanê xwe derxest bimişim ew derdê ku Xaliq daye te da bira ji nava can û bedenê te de li nava can û bedenê min bî terke jaro Ax jaro wî dî wî heso Weylê te kotyo bira pîso bê keso Nazê Te çevelekê ben ziravê gerden xazê singê te sipî ji berfa çayê xaylazê Bê teqdîrê Xweda bû min te nekir mirazê Tu bidî xatirê Xwedê ku di dişî gihayê binê eşkeftê raxe Serî li hesoyê kotî tê birînê bê birîndaro wî wî dî wî rehet ra ez ê ew. Lê çawa ku min pêş de ji got mirov gava bera xwe dide Peyama vê serhatiyê, helbete ev serhatiye serhatiyek rast e, qewimî ye, çîrok nîne, nehatiye çêkirinê. Lê mirov têya dibîne wefaya jina Kurd û jêrdestiyayê hertka mirov dibîne û pê dêşe. Ez hêvîdar im êdî bi bihîstina vê çîrokê gelê me hindekî jî ê kûr bifikirin, serdestî û zordestiyê li jina nekin, bi zorê jina nedin mêr û êş û azara jinê fam bikin. Bi giştî çîrok ev e. Yanî mirov nikare zêde ji ser vê çîrokê biaxive, tenê derd û êş û azara jina Kurd e tê de diyar dike. Heso digo dewran, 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 dewran demê dewranê. Lê lê nazê sibeye wezî li geliyê zîla li çemê Hesen Evdalê diketim dilê min hêlûna teyrê sîmireb. Heyla mala te şewdiyo ê bayê çemê Hesen Evdalê bi semida tê gure gure. Heyra derdê min zafe jê varda kula min hundireb. Mala bavê te şewtiyo gava tu mezna çûyna xwe dikî. Tu dibê kêr û me qesil dane kezeba min dibire nazê. Ax li min nazê wî wê ez birîndarî maxe. Heso digo nazê. Te piçûkê bej bilindê xûşirînê girdengazê keçê xêra bavê te be wîno ga tu xatirê xweş bidixwazî tu giyay binê min teze ke bêje birîndar û serê xwe da û way nerazê axê way Nazê divê Heso mal xirab o Ez ê li geliyê zîla çemê Hesen Evdalê diketim dilê miştera hêlûna teyrê perbelekeyî. Lolo mal xirab o kula dilê min zaf e derdê dilê min gelekeyî. Goro xazgîniyê matine yê sibê min biherin. Îca ez hatime tê zimanê devê xwe derxezê qasekê bi mijê min. Bira çûyê şûyê şa canim bedenê hesoda heye xwedê li bedena nazê jî peyda ke siyar o ax siyar o ê ax bê siyar o ê bê birîndarim lê ê qey. Ax bê nazê Lê lê te piçûkê ber mirazê Erê tu berfa çiyayê ser xaylazê Gava tê xatirê xwe ji hesoyê belenga zixwazî Tê pûşê binê min rast ke bê birîndaro ji kula ra û Bê qaskî razê Oy ax oy. Piştî mirina Heso yara wî ya dilsoz Nazê jî dixwaze bimire. Lewma jî ji Heso re dibêje nexweşiya xwe bide min ez jî bi te re bimirim. Lê Nazê namire. Careke din dizewice û gelek zarokên wê çêdibin. Nazê li ser mirina hezkiriya xwe ya berê kilamekê çêdike û bi saya vê kilamê evîna wan dibe evîneke nemir û li temamê Serhedê belav dibe. Bi saya awaza Nazê sedsal piştî mirina Heso jî çîroka wan a xembar nayê jibîrkirin. Evîn, êş, dilsozî û mirin. Çîroka Heso û Nazê dibe kurtepista efsaneyeke sedsalî û li quntarê çiyayên bilind ên Serhedê li newalên kûr yên Geliyê Zîlan Li pêlên çemê Hesen Evdalê belav dibe.